Bi pêşengiya Partiya Demokratîk a Gelan HDP û Partiya Kesk û Çep li Amedê Tifaka Azadî û Demokrasiya Kurd hate avakirin. Partiya Sosyalîst a Kurdistanê, Partiya Komünîst a Kurdistanê, Partiya Mirov û Azadî, DDQD, Hereketa Azadî, Kongre Civaka Demokratîk di nav de heşt partî û PKT di nava vê tifaqê de cî digirin. Hebûna PSK ji bo raya giştî bû sürprîzlê, PDK Bakur û PDK Tirkiye di navê tifaqê de cî nagirin. Serokê PSK Bayram Bozyar û Hevseroka DBP Saliha Aydeniz deklarasyona hilbijartinê avê tifaqê ji raya giştî re eşkere kirin. Serokê PSK Bayram Bozyar daxuyaniya bi Kurdî xwend û destnîşan kir di şert û mercên êş û şînên mezin de Tirkiye ber bi hilbijartineka krîtîk vedişe. Ku gelê Kurd û Kurdistanê li ser bendeka dîrokî a tijî derfet û metirsiyên mezin daye. Wî îfade kir, bi polîtikaya înkar, asîmîlasyon û şîddetê a sedsalî a li dijî gelê Kurd di van salên dawî de zêde bûye û gihîştiye asta êrişeka bi tevahî. Her wisa siyaseta li dijî Kurda ku li Tirkiye û li seransera rojhilata navîn tê meşandin, ne tenê ji holê rakirina destkeftiyên demokratîkên gelê Kurd e, heman demê de bûye sedema otorîterîzekirina sîstema siyasî ya Tirkiyeyê. Bayram Bozyar li ser prensîp û rêgezên vê tifaqê van zanyariyan parve kir. Tifaka Azadî û Demokrasî ya Kurd ji bo naskirina hebûn û nasnameya gelê Kurd di destûra bingehîn de ji bo qebûlkirina zimanê Kurdî wek zimanê perwerdeyê ji baxçeyê zarokan heta zanîngehê û li kêleka Tirkî wek zimanê fermiyê duyemîn. Afirandina hewldarekî demokratîk û Kurd bi azadî xwe birêxistin bikin û dibin navê Kurd û Kurdistanê de xwe îfade bikin. Ji bo naskirina statûyekê ku gelê Kurd li Kurdistanê xwe rêve bibe. Tifaka Azadî û Demokrasiyê a Kurdistanê de hate îfadekirin, Kurd bi yekîtiyê bi ser dikevin û bi yekîtiyê dikarin azad bibin. Hevseroka Partiya Kesk û Çep Çîdem Kılıçkın Uçar beşek ji gotara xwe bi zazakî kir. Na sere de sere 2020 hireyne de tene barema grano tene karma zafo bu hatanıka perodayisama koverdayisama çuturma berskert nara tepkiyaki hinkeme. Hevserokê HDP Mithat Sancar jî tifaqê pîroz kir û got ev tifaq ne tenê ji bo hilbijartinê ev ji bo avakirina paşeroja jiyanek hevpar e û ji bo yekîtiya Netewa Kurd koneheka girîng e. Nûnerên partiyên di nava vê tifaqê de jî ji bo vê rojê hizb û nêrînên xwe wiha anîn ziman. Êrîş hember nasnama me ye ji ber wê yekê çiqa partî, çiqa sazî, çiqa cûzdatî jî hebin tiştê ku em par vedikin ziman e, tiştê em par vedikin dîroka me ye, çanda me ye, boyê ku em Erdogan baş li vê sîstemê ra ya yekperest, nîşasperest ra bibin bersiv ji ber vê yekê ev roja dîrokî ye. Yan em ê bi yek min bi ser kevin, yan em ê tê kerin. Me barê xwe giran kiriye em dilê zanînê dane. Lê em ê bi tifaka û bi hevkariya ji bin vî barê jî derkevin. Caverê ye ji nûner û serokên van partiyên ku di nava tifaqê de jî cî digirin wekî namzedên parlamenteriyê werin destnîşan kirin. Xecî Can Farqîn, Deng Amerîka, Amed.